Guhdarên hêja dema xweş bêt. Xeleka me ya îro ji koşeya peyvên bê sînor em ê zarava li cografiya siyasiye şîrove bikin. El cografya siyasiye ew e ilmê ku didê têkiliyên di navbera cografya û siyasetê de û bandora her du ilman li ser hev û encamên vê bandorê li ser her du ilman. Bi vî awayî siyaset bingeha xwe ava dike li ser naskirina melemê cografî û cografya tê guhertin bi biryarên siyasî. Athîna împeratoriyek behrî bû ji ber ku li ser behrê bû û Brûsya ji sedema cografya di navbera dijminên xwe de bû. Gelek caran siyasetê xwestiye bandora cografya li ser xwe sivik bike. Lê carkî dî bandorê din peyda dibûn. Wek nimûne vekirina qenalên behrî wek Qenat Suez û Penema. Ji ber vî hawî bo men cografiya siyasî danasîn bi dezgeha ku alîkariyê dike ji ber fêmkirina kar û silokê mirovan siyasî. Û Cohen dibêje el cografiya siyasî ye ew e şêweyên cografî ji ber naskirina têkiliyên navdewletî. Dîroka cografya siyasî. Cografya siyasî weke ilmekî nuh tê naskirin, tevlî ku bingehê wê peyda dibû di nêrînê Aristo de û li ba Strabo Ibn Xeldûn, lê Elmanî ew bûn yê pêşî yê ku dest vî ilmî kirin. Piştî ku cografya Elmanî Friedrich Ratîl pirtûka xwe ya li cografiya siyasî belav kir di sala 1897 an de. Di qirnê hijdê de li Ferensa gelek nêrînên xurt û hêja derbasî ilmil cografiya siyasî ya bûn, bi alîkariya Montesquieu. Lê Montesquieu gelek guhdan da bandora cografiya li ser silokê siyasî yên mirovan û bandora faktorên û ewamilên aborî û gelerî ji bîr kir. Di qirnê nozdê de feylesofê Elmanî Ratzel yê ku gelek bandora felsefa darûniyê li ser hebû, got ku her dewletek wek însanekî ye. Çiqa ev însan mezin dibe cilê wî lê teng dibe û dewlet jî gava miletê wê pir dibin sînorê xwe fire dike û li Ewropa Yogozlafî gelek bi vî ilmî de ketin û feylesofê wa yê herî jêhatî Yifî Giç bû yê ku di Mu'temerê Silih de li Versailles di sala 1919 de xerîta miletê Meqdûnî guhort û bi ser Serbiya de bir, ji ber ku Yogozlafî her dem dixwestin cografiya siyasî ji ber bercewendiyên xwe bi kar bînin. Cîbolîtîk, Cîbolîtîk tê naskirin li bandora karên siyasî li ser nexşeyên cografî yên dewleta û tevlî ku her du ilm cografiya siyasî û cîbolîtîk ketin nav hev de lê cografiya siyasî tê naskirin gava tê beramberî cîbolîtîkê bi bandora cografiya li ser siyasetê û bi vî rengî cografiya siyasî li gor nexşeyên cografya ya herî kar dike. Hitler ji pirtûka xwe ya bi navê Jiyana Min û gotara xwe dest bi mefhûm el mecal el heyewî ya li Almanya kir. Ango mesaheta Almanya divê li gor cinsê arî bê. Û ev nêrîn bû yekemîn bingeha Nijadperestniyes ya Niyazî û bi vî hawî cidabûn nema di navbera cografiya siyasî û cîpolitîk û împeryaliyetê de. Û cîpolitîk bû ilmê yekemîn şerê cîhanî yê duyemîn de. Û ev qîmet ma heta şikestina Elmanya di şer de. Û piştî vî şerî xwendina cografiya siyasî û cîpolitîkê qedexe bû, wek Yekîtiya Sovyetî bi hiceta ku va ilma li Elmanya gelek nexweşî kirin Ewropa de. Û li Emrîka mefhûmekî nexuya bû bi navê Lhudûd-Şeffafê yê ku tê bi wateya ku Emêrka bi xerîta xwe ya thabit. Divê heymena xwe ya leşkerî û aborî bi ser mesehetekî firetir bike.